Malbatên şehîdan ên li kampa Serê Kaniyê dimînin, derbarê gava dîrokî ya ku gerîlayên azadiya avîtiye ku xwe ji Bakurê Kurdistanê vekişînin, axivîn. Malbatan gotin ku dem dema avêtina gavên siyasî û demokrasiyê ye û divê Rêber Apo fîzîkî azad bibe û dewleta Tirk gavên cidî ji bo pêvajoya aştiyê bavêje. Û em dixwazin Tirk wextî ku gerîlê me bikişên jî kişiyan, selehê xwe jî vekişan danîn. Ne, em dixwazin ew jî karekî bike, ew jî cîwarê me bikişê. Cîwarê me bikişê, ji erd û milkê me bikişê. Û ew jî em dixwazin serokê me berî gişkî di nêv me de were dîn. Em gî ê dixwazin serokê me di nêv me de were dîn, em wî bibînin. Hînga em ê peyveke xwe bikin, em dixwazin ew jî ku wexta ku me gerîlê me selehê xwe danîn, ew tirk jî wê bi a me bike. Em ji bo banga serok em rast bangek rast dibînin. Li muqabilî wê jî dibe ku Tirkî jî axêyo gavne rast bavêje xiyanet tune be. Em wekheviyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em Kurd, miletê Kurd ne ne miletekî axê şer xwazin. Bes wexta ku şer tê ber derî axê em jêr hazir in, amade ne. Xwesteka me jî heye ku em serokê xwe derxin ji nav xwe de azadî bibînin û hepsiyê me ji hepsa derkevin, ji zeyndana derkevin. Xwesteka me Kurda ev e. Em jî dixwazin wek dinyayê em azad bibin, serfiraz bibin. Wek ne ku em jî xwedî heq, hiqûq bin. Me ewqasa xwîn rijan, me ewqasa temen danî, me heme tişt dî, êş, zehmetî me gişî dî, em dixwazin êdî bira Tirko xwe bixeyrînê. Em wek malbatê şehîda em jî bi vê fikrê re ne û em destê xwe didin destekê wan û em ê dayîm û dayîm em şopdarê şehîdê xwe ne û fikrê Serok Apo ne. Heya çiqasanî ji me bêjî, em çiqasanî perîşan bin, em koçber bin, em tu carî ji ser vê rêka xwe vernagerin û vê fikra serokatî û em ê destê xwe destê hev kin û dijmin çiqasanî bik û nekin ew tu.